Ez di serî de ev êrişên li ser çapemeniya kurdî, çapemeniya azad tên kirin ez şermezar dikim. Bi destî xwîn û bi destî dijmin tê kirin. Di heman demê de êriş ne tenê li Ewropa jî li Bakûriyan jî li welat tê kirin, hemû li tevayî cîhanê tê kirin. Êriş dîn li ser çapemeniya televîzyonên me Medya Haber û Stêrk TV li Belçîka hatiye kirin. Girêdayî wê li Fransa li ser çapemenî û li ser hemwelatiyên welatparêz hatiye kirin, hatîn binçavkirin. Em vana li hemberî Ewropa û li tevahî dinyayê şermezar dikin û bêmafî û bêheqiya li ser miletê Kurd tê kirin, li ser li hemberî dengê Kurd tê kirin, li hember nasnama Kurd tê kirin. Ev hemî girêdayî yanî girêdayî dewleta Tirkan û hemî cîhanî ye. Hevdîtinên Serokkomarê Tirkiye û hatina görüşmen Serokkomarê Iraq re kirin li ser miletê Kurd, li ser rêxistina pkk, li ser girêdayî yanî nasnameyên ma hemî tiştî ma girêdayî we hevdîtin kirin. Herêma Kurdistanê rêveberîn Herêma Kurdistanê re hevdîtin kirin. Ev ne hemî girêdayî yek in. Yanî bajarek wê bajarê Kurdistanê herî pêşketî, herî dewlemend, herî tê naskirin. Rengî wê qulipandin steyr û heyva dewleta Tirk beyraq û dewleta Tirk. Ev şermezariyek herî mezin a di nava Kurdistanê de, di nava miletê Kurd de tê kirin. Ger pêwîst e miletê Kurd hemî li hember vê îxwanetê, li hember nebaşiyê, vê bêmafiyê, vê bêneheqiyê serî rake û neyt qebûlkirin. Bi salan e li hemberî çapemeniyê azad zilm tê kirin, îskence tê kirin, girtin tê kirin, qetilkirin tê kirin. Mînak ji bi destî Herêma PDK'ê ev e bi heyvana rojnamevanî rojnivîse Silêman Ehmed hatî girtin bê xeberet bi hinde agahî hinde bangawazîn bi televîzyonan în malbatan în her kesê tê kirin hîç agahî jê negirtin. Hem hemî tişt wekî we. Yanî em hevêjin çi hûn meselan di hin rojek yo salvegera 126emîn rojnamegerî damezrandina rojnamegerî wê. Yanî girêdayî eynen rojê de, eynen wextê de êrişên li ser çapemenî tê kirin. Yanî tê di wê manê dengê Kurdan neyt bihîstin, neyt sehkirin, neyt belavkirin de. Tecrîda li ser rêberî me ev çenda sal e hîç çawa mesela dewlet tên qebûlkirin, ji donan tê qebûl yanî dibêjin em em miletîn wela pêşketîn em siya demokrasîxwazîn yanî demokrasîxwaz çi tê çi manê yanî însanek yanî çi sûcî we hevite ev henda sala hende heyve ne ti kes re ne görüşme ne hevdîtin ne ew dîk în we neykirin yanî çi we tê qebûlkirin ev ne hemî girêdayî yek in li ser Kurdo tunekirina Kurdan e, bingehê wan e yanî xilûskirina Kurdan e. Em hêvîdarên ji miletê Kurd înşallah eger em êk vî ti kes nekorit ne dengî ma ne heyîna ma ne berxwedana ma tune bikite. Yanî şerê ku li çiyê dayî dest pê kirin li hemberî gerîla Azadiya Kurdistanê. Ev ne hemî girêdayî yek in bi destê dewleta Tirk û bi destê Herêma Kurdistanê bi destê dewletên ji derve hem ne hemî orîkoriyek bi destega wan tên kirin ne hemû tenê yanî bila Kurd bo ji bizanin. Heger me ke mesela ne sayo PKK vite ne sayo rêbertî vite yanî Kurd ji xwe tune bî Kurd nagot serî eger ne sayo serî wan vite hemî der û tê tune kete. Em hêvîdarên daxwaza me xwestega me ricaya me hemîş maf xwe ji gelî me heye em li xwe xweyî darbikevîn em çapemeniya xwe xweyî darbikevîn em rêberê xwe xweyî darbikevîn em rêxistina xwe xweyî darbikevîn em xwe xwe xweyî darbikevîn îşallah îşallah serkeftin tê û ma vite Rebbil Alemin ma sabrî xem serkeftin serfirazî ji hemî mila re ji gerîlên xwe re ji partiya xwe re ji miletê xwe re dixwazîn spasiya. Şêvin dîtirî êrişî qanolî me yî çapemeniya me kirîn. Em qebûl nakin kes qanolî me yî çapemenî kes qanolîn me êriş biket em şermezar dikin em qebûl nakin kes êriş biket. Ebonî dinya hemî dikim her kes ravil hemberî ve êrişa ser çapemeniya me ez qebûl kes bila qebûl neke ser xwe qebûl neke wijdana xwe qebûl neke her kes ravit ferketîk nêşa biditin ev êrişa ser çapemeniya me em qebûl nakin kesîn. Endamên me yên çapemenî hemî tî şêvn tî sade girtîn, birik jê girtîn, în Tirko girtîn, în Ewropa girtîn, em qevîl nakin, bilo dinya hemî ravit kes nekore dengî me qut bikit, çapemeniya me qut bikit. Çimkî çapemeniya me rastîkiya me di dinya çapemeniya me rast û dirist e, dengî me di dinya dengî me di berî we evet bên de em dengî we gerîlan û çiya jê qut bikîn. Eve kesî nêt qutkirin, em ne qevîl dikî bê qutkirin. Em pêşî dewletên Ewropa şermizor dikîn, ba çi dewletên Ewropa her tişt me xweyî kes xweyî da neketiye, çapemeniya me xweyî da neket, dê heke paştirî êrişî çapemeniya me bikit. Em qevîl nakî kesîn kes êrişî çapemeniya me bikitin. Ey ji wey dayîkîk we çap ewî êrişî kirî ez şermizor dikim. Dengî me qut nekirkir, ne qut dikit û ne qut kirkit û bila her kesî Kurdî li dergî re rovit, hemberî we rovit. Em qevîl nakî kesîn kes hemberî çapemeniya me destê xwe dirêjî we bikit, dengî gerîla qut bikit, dengî çiyê qut bikit, dengî di derana kore qut bikit û em ne qevîl dikî qut bikit. Erdogan berî xwe doyî çêyî Bexdo. Ji Bexdo doyî Hewlêr ew şermizor dikim ewî Erdogan pêşwazî kirî şerm ji xwe nekiriye çawa pêşwazî kiriye di vê wextê Erdogan gotiye ez ê çi Kurdistan e dinya hemî rojê gotiye em ê pêşî li Erdogan girî Erdogan net ew dero Kurd tê de ney tê de mixabin e rovî pêşwazî kir rovî sîpasiya xwe jê re kir ew şermizor dikî weş kirî. Ne korin dengî me û gerîlê ma jê qut bikin, ne korin dengî çopemeniya me bêjin ev êrişa ser çiyê tê dikirin, ev kîmyasala tavêj, ev teyarên tê ser his kit qut bikit. Em ne qut kirkit ne em em qevîl kî qutî jî bikit. Izna Xwedê ji quweta Xwedê serketin ya ma ye û tê ya ma bitin.